Aşkira jî kirî ez bawerê me zorbeya bînerên bernameyê jî zanin ku rojek me dana bo wê yekê em bêjîn bînerê bernameyê hemî mêvanê me bîtin ew jî bi rêka wergirtina peywendiya û li ser babetekê destnîşankirî babetekê em bêjîn ku xelkekê pêtivî û pêwîstî pê hebîtin. Bo ev rûke jî ku hîn hemî mêvanêd me bin û hîn hemî xoştivî û bînerêd me bin, ev rûke me babetek amade kiriye. Bo çûna min ewî babetî kartêkirina xwe li ser jîn û jiyara xelkê Kurdistanê bi giştî kiriye. Ew jî gîrobûna mûça û kartêkirina wê li ser jîn û jiyara me, kartêkirina wê li nava aborê Herêma Kurdistanê, kartêkirina Gîrobûna mûça li ser em bêjîn bazarê Kurdistanê em kengî dê ji va qeyranên wekî vê xelas bîn bawerê me ev e çend heyvek e em keftîne di vê qeyranê de û xelkek zêde keftiye di ber tengaviyê de gîrobûna mûça erê çi li bazarê kiriye erê bazar erzan bûye yan jî bazar girantir lê hatiye erê gîrobûna mûça hindeka bi xwe bi delîve dîtiye ku Keysekê bi xwe bînin li xelkekê yan jî pitir harîkariya xelkî tête kirin. Gîrobûna mûçeyî erê em bêjîn lijne hatîne danan bo wê yekê ku ev keysê ku xelkekê dîtî bête sistkirin û bête normalkirin. Erê heger mûçe nehat tu bêjî dê tiştê di nava bazarî jî de dê erzaniyek kevîtê çimku mûçeyî ne lewa em bêjîn di vêrê re em bişên. Pitir harîkariya xelkî bikeyin. Ser vî babetî dê peywendiyên hewe hêne wergirtin û dê bîr û boçûn li ser hêne wergirtin her êkê em bêjîn boçûnek hebîtin. Çinku em bêjîn eve ev heyve jî berev nîvê û ya çîtin û ta vê gavê zorbeya xelkê me belku moçê heyva dî wernegirbîtin. Pa jiyan çawa borîtin? Xelkek çi biketin? Heta kengî dê em hosa bîn? Erê ev ev em bêjîn ber tengiyê tosa heker heyveke xelkî tehemil nekir em dê bêjîn babo bila tehemilê dê keyn lê heker bûne du sê û çar çenku hemî zanin ku xelkê me gelek gelek xelkê me fermanber e pêtiviya esas ya serekî ya xelkî evrûke biye mûçe biye pare bo wê yekê jiyaneke aram û bextewer li Kurdistaneke aram û bextewer bête birêvebirin lewma evrûke Dê babetê me li ser evê xala wisa ya giring bîtin û me divêtin em peywendiyên hewe wergirîn ser vî babetî. Hîviya min ew e em bişêyn pîçek xizmeta hewe bikeyn, pîçek dengê hewe bigihîn ne layenên peywendîdar bi wê wekê bi zîtirîn wext kar bête kirin û karê hatiye kirin jî nabêjîn nehatiye kirin lê pitir hewal bêne dan bo wê wekê ev em bêjîn bertengiya vê gavê em keftîne tê de bête rakirin. Em dê peywendiya êkê wergirîn Xakurk. Elo êvar baş. Belê. Eger em dîtineke cidî bi vî babetî bikin jî bi rastî jî yanî em bixwazin naxwazin yanî em bêjin sê tiştek me em weko hewlatî an weko bi giştî Başûrê Kurdistanê mûçe xor in bi rastî jî ev bazarê hanê me bi rastî goya milmilaneyeka heko dibêjin ya aborî jî û milmilaneyeka siyasî jî bi rastî jî em Aliyekî em di hikûmetî jî em di piçekê rexna lê dikin ne gelek em dikin yên perxem danin bi rastî jî. Çimku em beriya çend mehan jî em bîn giştçûnên xwe an ku fikir pêzanên xwe baştir şirove dikin bi rastî jî. Hikûmeta herêmê jî bi rastî jî fişareka yanî ya cidî ya êxistiya ser bazarê Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî bajarê Duhokê. Ez ji bara pitir ser bajarê Duhokê bêjim. Ez wek hewlatî xelkê Duhokê bi rastî jî. Belê bi rastî jî eve em ê tûşê qeyranekê kirin bi rastî jî. Yekem bi salehan wek em hemî pê dizanin û bi rêka kanala we yê ciwan jî min dibêjim ez vê gotinê bêjim bi rastî jî. Bi salan me xebat kir. Bav û bapîrên me xebat kir ke rojekê em Kurd bibîne xwedî. Îradeka abûriya serbixwe. Zor can. Lê mixabin ev îdare me dest xwe ve îna. Belê. Heta ratekî me dest xwe ve îna. Me hemî gava me digotî bes petrola me biçît, petrola me biçît. Lê gelo petrola me jî diçitin. Belê. Lê moçik me nehatin. Ev e bi rastî jî kî berpirs e? Bêguman hikûmeta herêmê berpirs e li vê çendê. Yanî em vê gavê hemî caran jî bi rastî jî min divê destpêka kanala we ya xweştivî jî ez vê gotinê jî bêjim bi rastî jî. Yanî hemî caran jî wek em bêjin nava nîşan. Pêşmerge gelek gelek gelekî zerarmend e bi vî biwarê moçê de. Yanî kêmterxemiyet hête kirin ez wek bi xwe ke kesekî pêşmerge ez bi tenya ez ê behsê xwe bikim. Erê gelo min çi guneha xwe heye ez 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 xwedan moçexor bim ha û parê min nehêtin ma min çi guneha xwe heye. Dê bila em dê vê jî bêjîn. Çi cewazî naxine di navbera çi karmendê hikûmetê de jî bi rastî jî. Bila carekî jî awiriyek li wan kesê dijî veden, bila ne du meha, bila mehekê em bêjîn, bila mûçey nedene, ka ew dê çawa hêne ser cadê kurdî, ew dê çawanekê heko gotineka me a kurdî heye jî bi rastî jî min naxwazim hin bernameyê te jî dirêj bikem, bes bi kurtî jî ew dê çawa hêne ser cadê kurdî maf awê ken, ew dê çawanekê hin Yanî xwepişandana ken jî bi rastî jî farid me nehatin. Bes heta nûke jî me ji xwe negirtiye em bêne şeqamê kurdî de em gul û gazinda gehîne hikûmetê. Belê hikûmet jî bila bi çavekî dilovaniyê jî me binirêtin. Çimku me çi guneha xwe nîne em xwedî zar û zêçîn. Ewan zar û zêçan jî pare divên, xweşî divêtin û ez bi dûmahiyê jî ez destxweşî li bernameyê te dikim û tewerê te jî rastî jî tewerekê cih xwe dabû û bimînî di xêr û xweşiya de. Ez hêvî dikim tiştik baştir jî em pitir faydeyê jê bigirin bi rêka kanala we yê xweştivî. Bimînî di xêr û xweşiyan de. Zor zor spas kak Xakurk, spas bo peywendiya te. Tebîî herêkî em bêjîn gile û Gazindê xwe yê teyn û kak Xakurk meselen behsê wê çendê diket ku texa pêşmergey. Yanî bo me taybet va roja de diyar bû ka çend pêşmerge giringiya xwe heye bo kak Xakurkî jî min vê ez wê pisyarê jî lê bikem giringiya pêşmergey di rojên hosa de diyar bû em ê dibînîn em ê dikeftîne wez'ekê çawa de û derdorên me bajarên derdor em bêjîn wez'ekê gelekê bertenge lewma ev rûke hêzên pêşmergey berahêka hemî kesekê xwe li va Ciha dît û riha xwe em bêjîn danayne ser milên xwe bo wê yekê piştevaniya vî xelkî bikin. Lewma ya fere wekî kak Xakurkî jî gotî pitir çavdan li va kesa bête kirin. Her çende belko wana rêk jî li xelkî negirtîne û wana em bêjîn xwepîşandan jî ta radeyekê nekirine lê ya fere pitir çavdana wa bête kirin. Barzan êvar baş. Êvar baş. Baştir ser çavê min. Bes biçe keker dengê xwe bilind key. Çonî kak Bilbil baş î? Ser serê min, ser çav min zor baş im. Halê çon e, wezir çon e? Walla zor zor baş im. To çonî? Baş î. Ser çav. Spas dikim. Dest xweş û bername li dê dikim. Zor zor spas. Hîwadarım serkewtû bî. Serkewtû bî li ser ew bernameya. Zor zor spas. Li ser ew bernameyê. Bi rastî hemû to تەوەرێکی جوانت هەڵبژاردووە، تەوەرێکی زۆر جوان، تەوەرێک دەتوانم بڵێم باسی باسی ئەمڕۆ باسێکی جیایە لە باسەکانی تر، باسی گوزەرانی خەڵکە کە پەیوەستە بە خەڵکی کوردستانەوە. بەڵێ. خەڵکی کوردستانەوە بەڕاستی درککردنە بەو ڕاستیەی کەوا هەموو خەڵکی کوردستان کە کە ئەو خەڵکانە بەڕاستی کە بێ مووچەیی ڕووی کاریگەری زۆری کردۆتە سەر زۆربەی زۆری ئەو خەڵکانەی بە تایبەتی لە شارە جیاجیاکان بە تایبەتی لە پارێزگاکان کە مووچەیەکی کەمیان هەیە کە بەشی گوزەرانی ژیانیان ناکا. ئەویش بەهۆی نەبوونی سیستەمێکی پێشکەوتوو و نەبوونی سیستەمێکی پێشکەوتوو زانینی شێواندنی لەگەڵ بازاڕ بۆی بتوانێ لەگەڵ بازاڕ بتوانێ خەڵک بەو مووچەی خۆی ڕابگا و ئەتوانم بڵێم بۆتە هۆی نائومیدییەکی زۆر لە زۆربەی شارەکان لە زۆربەی جێگاکان بێ مووچەیی وای لێکردووە کۆمەڵێک خەڵک لە شارەکان لە زۆربەی جێگان بە تایبەتی پێشمەرگەکان فەرمانبەران تووشی نائومیدییەکی زۆر بوونە. یانی بەڕاستی بەم بەردەوام بوون بەم شێوازە زۆر خەڵک تووشی نائومێدی دەکا تووشی گیرو گرفت دەکا وای لێ دێت کۆمەڵێک خەڵک ئەتوانم بڵێم من بە تەعزاوە دەڵێم کۆمەڵێک کەس هەیە کە ژنەکانی. ژنی ڕانی ماڵەوە کردووە یانی لەبەر ئەوەی مووچەی نییە، لەبەر ئەوەی ژیانی ناگوزەرێ، لەبەر ئەوەی نازانم. بەڕاستی ئێمە داواکاریم هەیە بۆ ئێمە ببینە بۆ ئێمە ببینە مەسەلەن ببینە هۆکارێک لە هۆکارەکان یەک ساتەکی یەک کەس کۆمەڵێک کەس بێتە قوربانی کۆمەڵێک کەس بێتە قوربانی تاکەی بێدەنگی تاکەی کاک بارزان یەک پرسیاری لە جەنابت بکەم. بەڵێ کاک بارزان لە هەولێرە بازار بڵێین سستیەکی پێوە دیارە شڵەیەکی پێوە دیارە کە بڵێی بازارەکە تۆزێ سست بووە خەڵک شتی ناکڕی بازار نەماوە لە زوان بازار دادەخرێن شتی وا هەیە لە هەولێر؟ کاک بلبل جان بەڕاستی من هاوکاری خۆشتانم لە هەولێر خۆتان کەناڵی بەرنامەی لەگەڵم بارزانم. بەڵێ سەرچاو. کاک بلور من ئەوەی ئەوەی سەیرم کردێ کە من گوێ لە خەڵک ڕاگرم بەڕاستی سیستەکە زۆر زۆر بووە توانم بڵێم ئەو خەڵکی کەوا بژێوی لەسەر کۆمەڵێک شت هەیە توانین بتوانین بڵێین لە هەولێر نابەرامبەریەکی بەرزە و ئەو داهاتەی کە چەند جارە دەیەویست لە هەولێر بەدەستی بێنێ بەدەستی نایەنێ بۆیە وای لێکردووە کۆمەڵێک کەس بۆ کارەکانی خۆمان کۆمەڵێک شتی نابەرامبەر و ناڕێک و ناڕۆشن بکەن و وای لێکردوون بە تایبەتی کۆمەڵێک ئەتوانم بڵێم شت کە گیرۆدەی یەکتیان بۆ وای لێکردوون کە پەنا بۆ کۆمەڵێک شتی تر بن و خەڵکی هەولێر بە تایبەتی لە شاری هەولێر کە جێگای داخە داهاتە ناوخۆیەکان نادیارن نازانین چی لێ دێ بۆ کوێ دەچێ بۆ گیرفانی کوێ دەچێ یاخود ئەو پلانەی چین کەوا بە چ سیستەمێک تێپەڕ دەبن، بە چ فکرێک تێپەڕ دەبن کە خەڵکی کوردستان بازەکەی دەدا ئەمڕۆ لە سایەی ئەو پەروێزم کۆمەڵێک کەسی ئەتوانم بڵێم نەشیاو لە شوێنی شیاو ئیدارەی ئەم وڵاتە دەکەن کە جێگای داخە بە تایبەتی لەو شوێنانەی کە ناتوانن مووچەی فەرمانبەران دابین بکەن کە ڕەوشێکی زۆر ناڕۆشن و زۆر تاریکی بەڵێکی و هیوادارم ئەم بەردەوام نەبێت بە تایبەتی لە شاری هەولێر و سەرووی شارۆچکەکان و و حکومەتی هەرێمی کوردستان بە بەرنامە و تۆکمەیەکی تازە و پلانێکی تازە بێتەوە کایەوە و بتوانێت ئەو کێشەیە چارەسەر بکەن بەڕاستی تەعامولمان نەما گەر وا بەردەوام بێت کاک بلبل. بەڵێ زۆر زۆر سوپاس بۆ تۆ کاک بارزان بۆ چۆنەکەت گەیشت زۆر سوپاس بۆ تۆ کە هەموو کاتێ بینەری ئێمەی و تەلەفۆن بۆ ئێمە ئەکەی زۆر سوپاس لە هەولێرەوە کاک سەروەر ئێوار باش. ئێوارە باش. سەرچاو. بەس وشەی تەمام. بەڵێ. بەس وشەی فەرمانبەران هاتە ئێستا بەجا بەجا معاش معاش نەهاتیە. بەڵێ. کابرا چینە کرێچینە زیفەت تەواو نییە. بە تاکید. چی بکەن چی بکەن بەڵام ئێستا مووچە نەهاتووە ئەوە چەند مانگێکە یانی هەگەر هاوڵاتیان مانگێک بی مووچە نەیێ باش تەواو یەک دەقە کاک سەروەر با پرسیارێک لە جەناب بکەم ئەگەر مانگێک بی مووچە نەیێ باشە کاکە تەحەموڵ ئەکەین ئەگەر دوو بی تەحەموڵ ئەکەین بەڵام ئەگەر بیە سیان و چاران و وەکو ئێستا چی بکەین ئەوە بۆچی ئەگەڕێتەوە کە ئەو هەندە مووچە تاخیر بووە؟ باشە باشە باش بەس وتەی کەمان دامان لە حەقی ماڵی داری ناتوە. بەڵێ ئەی ژین و ژیارەکە چۆنە کاک سەروەر؟ ڕۆژ بەخێر ناخۆشە لە کاک. بەڵێ شت لە ناو بازاڕا گران بووە یەعنی بڵێین شتێکی یان هەرزان بووە لەبەرئەوە مووچە نییە؟ بازاڕ هەموو مامۆستا کاک بازاڕ هەموو مامۆستایە. بەڵێ هەموویان وەستاوە. ئەرێ وەڵا. باشە زۆر زۆر. وا کاکی وا دەگەت لێک دای بدی بەخوای. بەڵێ. زۆر زۆر سپاس بۆ تۆ کاک سەروەر دەنگت ئەوەندە ساف نییە کاک دلێر ئێوار باش. ئەلۆ. ئەلۆ ئێوار باش کاک دلێر. حالا باشی؟ سەر سەری من گەلەک باش. فەرموو کاک دلێر. بەلێ کاک دلێر نەمات گەلمە. بەلێ وە دیارە پەیوەندیا کاک دلێری هاتە قوتکردن وەکو کاک بارزانی و کاک سەروەریشی ئاماژە پێکری کو کاک بارزانی تایبەت ڤیا ویت کەسێن ئەم بێژین بسپۆر و شارەزا بۆ جهێن وسا بێنە دانان بۆ یەک یەک هەر قەیرانەکە وسا چێ بیتن زووترین وەخت بێتە چارەسەر کرن تنێ بەلکو نە پارێ ئەم بێژین دێ بێژین گاز و گاز و گاز و حتا دیمای باشە گەر نەهات پا ئەف خەلکە چ بکەتن و بەرین و کە پامە چت کر و ئەم بێژین گیر و بوونا بودجەی ئشلای حکوومەتا بەغدا و ڕاستە کارتێکردنەکان گەلەکا مەزن مەکریە لێ ئەگەر هات و سباهی مە خوشوانا ژی ڤەکر ئەرێ پا وی حالەتی ئەم بێژین چ بێتە کرن دێ چەوا خەلک بفی دەست و داری بیتن هەر چاو بیتن گەلەک بوچوون هەنە ئەم دێ بارین بوو. Barîn êvar. Baş. Ser çavêt min Barîn xan. Çavê başî. Gelekî baş im. Fermo Barîn. Destpêkê ez destxweşiyek te dikim her babek babetekê tu vedikey. Zor supas. Wala ez hez kem ez tiştekî bijme te Barîn. Heker her tiştekî bi dilê hewe nebû ez hez nakim destxweşî bikim. Ez hez kem bijne min em rexnê li te digirîn hosa ba baştir e da baştir bim pitir xizmeta we bikim. Berovajî her babetekê tu vedikey cihê razemendiya me ye Zor çunke em supas. îstîfadeyekê ji vî babetî werdigirîn. Zor Ev e jî supas. girêdayê xelkê me ye. Belê erê. Sebaret girûbûna mûca bi rastî em hemî dibînin ku di bazarî de giraniyeke geleka mezin e ketiye. Belê. Ya di wê jî hatina awarên Belê. Kurdên Sûriya û her wisa ev e xelkê Mîsirê jî daxilî Kurdistanê bû ku di barekê giran kete ser bazarê Dihokê û dê tişt gelek giran bî teke em Belê. hizra xwe di vî tiştî de bikin bi rastî jî dê nebûna mûçe û ev tişta dê gelek kes teba bir. Belê. Ya di wê jî xelkê me gelek muwazif nînin hemî ew in ê ku amil in ber destê xelkî. Ev xelke jî meaş nîne Belê. bikin dirab li amrî derê xînin û pêdivî kesê naketin. Belê. Yanî em bêjîn nehatina mûçey hawlatî bû em bêjîn tedhiye. Bazar giran bû xelk kefte jêr barekê mezintir ve. Baş e kî harîkariya xelkî biket. Mûçe jî nîne. Bazar jî giran bû. Em bêjîn hatina gelek birederên aware em bêjîn çi li Sûriyê bin yan em bêjîn ev e vê demî ev parêzgehên dihên Iraqê jî hatine ser û hêviya ew e ku zîtirîn wext ev kêşe jî nemînin. Lê ev e her ne hawlatî em bêjîn baca vê çendê detin Barîn Xan. Belê bes pêdiviya ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî di xizmeta xelkî de bin ne ku çûne wê xelkî dengê xwe de ji bo hindê ku xizmeta xelkî bike ne çûne wê ku ew rast e çend milyoneke werdigirin bes pa xelkê nema wisa. Belê. Zor zor spas bo te Barîn Xan, zor spas bo peywendiya te. Şeyma êvar baş? Şeyma? Belê. Diyar e peywendiya Şeymayê nema digel me. Tabiî em çi bêjîn yanî bêjîn kî kî bû zararmend? Kî bû em bêjîn evrûke ku zarar vê keftî ez û tu û hawlatî ne. Em bêjîn hawlatiyê taybet, hawlatiyê sivîl. Heker em seh keyîne bi giştî jî ev kesên em bêjîn evrûke xwedanên projeyên mezin. Rastî ew jî gelek keftîne jêr barekê mezin. Heker em bêjîn mûçê min nehat ez dê çi deme xwedanê wî kesî ew ê ku min tiştek li dev înay. Qere heta serê heyvê ye û taybet vê wextî gelek xelkê me yê em bêjîn kompanyayê tên ku fêr bûyne em bêjîn qerza û pîç pîçe û heta dîmayê wergirî û heyv bo heyvê yanî evî kartêkirina li ser gelek cihên hosa jî kirî û xelkek êkcar keftiye jêr barekê mezintir ve çimku ne nedana wî qerzî pitir ser te giran bû heger sibayê tu çend mûça jî wergirî belku tu tê helnehî. Dîlan êvar baş. Alo. Alo. Dîlan nema keser fermo. Keser serçavên min êvar baş. Êvar baş diro xweş e dest xweşî li te û bernamê te dikey. Zor supas bû te keser. Bernamê te cihê xwe dane babetê te. Zor zor supas bû te. Ser moça. Belê. Hindê em keyn û hindê em bêjîn her destê te we daye. Destê te we daye. Destê te we daye. Hema em dê sebroyê ve em naçîne dengdanê û em dengê xwe nadeyne kesî. Belê Çunke eve. hema dest şaşê em wana bînîn hek wextê propaganda û gel xilas herêk xwe li erdekî veçêrin. Bes tu bêjî yanî Em vî sihbetê jî gelek e, yani bila em waqiî bîn keser. Em dibêjîn em naçîn û em naçîn, bawer bike dê bîta sibayê em çîn û em bêjinê em memnûn çî yan ne wisa? Belê wila em dibêjîn em naçîn, em naçîn. Gel ba ew roj zemîrê me neye mirtah e. Beş ev roj em jî di zemîrê xwe wekî we mirtah key. Tu zanî her êk wekî xwe ye. Ez bêjim rojek dihêtin belku her êk dê gihîte Ya wî kirî zamîrê meselen te vêga vê got mirov dê îla zamîrê xwe mirtah ketin kurda ez bijim tiştekî gelekê xoşê li dev yanî destpêk û dîmahîka behsê zamîrî tê de kirin viya wî ez zamîrê xwe mirtah kem em dê zamîrê xwe mirtah keyn lê em jî li hîviya zamîrê wan yanî ka dê kengî ew zamîrê xwe mirtah kin rojek û du belku dê roja em bêjin gelek ayet ku ev rûke xelkekê em bêjin Bûye egerê wê çendî ku jîn û jiyara xelkekî bi mîn te helawîstî, navbeyna em kurdî bêjîn navbeyna nal û bizmarî çi bikem çi nekem, kirêdar im, qerzdar im, Em bêjîn mûçê xwarinê ye, yê vexwarinê ye, yê zarokî ye, yê nesaxî ye û heta dîmaye yanî mesrefê va hemî ye. Baş e xelk çi biketin? Heta kengî xelk bin vê qeyranê de bîtin? Eger kî ye? Eger kî ye ku heta vê gavê wisa bîtin? Eger Xwedê bira mane eger bi wa zivrin. Bi gavê bo kirêdara em dê bêjîn. Heyveke kirê mûçe na kirê nadin. Heyva duwê nadin, heyva sê resen Xwedanê vê bi xwe bisyara cihekî bikin. Dê kî veçin. Xwe tê em newêrîn derkevîn çîne çîkê tiştekî bikirîn. Bê tû pareyê rakeyn bo kirê. Belê. Erê nebûna mûçey, nebûna mûçey. Bazar jî em bêjîn harîkar e ku mûçe nehatiye. Erê lijne hatine danan ku welê bikin ku bazar girantir lê neyê. Tu em bêjîn xwîşkekî û meselen dem bû demî dî çiye bazarê tiştê pêdiviyê malê. Erê tu dibînî tişt erzantir lê hatiye yan şinî hindeka bi xwe bi delîve dîtiye ku tiştî firoşî çinku te pêdiviya pê hey. Bar bike bira ez di roja cima bazarê roja sêyê ez newêrim çim. Di destê xwe girim heta serê heyvê. Eger destê xwe negirim bar bike heyva bê dimîn me lawîstî. Ew jî biçêt egerê moçey moçe nîne. Teyînat nînin. Tiştek nîne. Ema erik ji me li mala xwe rîniştiye. Zor zor supas bo te. Çavê xwe me kure kirim xwendinê ve di mayikê jî em mal rîniştîne xarê. Zor supas bo te gelek kesên wekî te hene em bêjin nalên li vê kêmtir xemiyê ya layenên peywendîdar em behsê hîç layenekê nakin. Emîr êvar baş. Kekê Emîr. Belê Seyda Îzzet. Êvar baş birayê min. Ser serê min gelek baş im. Seyda bû meselê mesela texîrdina maaşa û Belê. ew yanî me zindeyê. Belê piçek dengê xwe eker bilind ke kak Emîr xizmetkarê te yîne. Bêjim bo mesela texîrdina maaşa. Belê fermo. Em ke wek pêşmerge yanî an çi muwezif bîn tesîreka mezin li me dikevî. Belê. Ke nimûne nûke em li gund de me silfê eqarê dikêşayn. Îca wextê bî temam hedê we ew nizanin meaş texîr biye. Belê. Ew roj û 500 dînar xeramet hatine ser. Maşallah. Tiştekî wekî rîbayê lê did. Belê. Yanî ev e xelk ji bilî nehatina mûçey û em bêjîn wê nehametiya tê de tu tûşî em bêjîn heramiyekê jî bûyî, rîbayekê jî bûyî û ne bi destê te. Ne ne bi destê min e jî û bilmiqabil jî baş nizanî tu dibêjî te pare neyînan. Dê ji kê deyn key hemî wekî te ne. Hemî wekî yek e, hemî maaş nîne, hemî feqîr in yanî mesele ev e. Ya dê Em çûn li gund de biçîketina telebene li medresê. Belê. Hemî geheştine merhelet sanewiyê û edadiyê. Belê. Nînin, li gund de nîne, kêm e. Em ê tûşî îştiraka bîn, îştirakê şexsî yanî heyvê du wereqa sê wereqa em îştiraka telebe bin. Belê. Baş e, ev e sibayê mezin biçîte kulliyatê ya biçîte Duhokê yan Hevlêrê. Belê. Yanî diviya musaedek hebî dosta yanî û van piştgirê. Ev hemî wê çendê digehînin kak Emîr ku me sîstemekê em bêjîn ku me hizir tê da kirî nîne em danîn bo vî xelkî ku xelkek dirist ser biçîtin û em bêjîn heger bikevî te mişkîlekê jî ew mişkîle henda mezin nebît ku em bêjîn rêgiriyê li wî biketin lê heta vê gavê diyar e ku me sîstemekê wesa nîne em bişîn xelkî bi diristayî pê bi rêve beyîn. Em nabêjîn me bi rêve nebîn. Ne yê bi rêve çûyîn lê lawaziya tê de û lawaziya mezin e jî. Tu çi çi dibêjî? Tu dibêjî weye we nîne? Belê wellahî rast taban weye bes îlacek yanî tiviya he heba yanî meselan her tiştek silbiyatek heba tiviya îcabiyat muqabilî wî yanî Bedîlê wî heba. ser kiriba. Belê a. Belê zor zor supas bo te kak Emîr tu digel me bûyî li Etrûş. Deyka Amînayê digel me. Êvar baş dayika Amînayê. Êvar baş bira. Ser çavêd min. Ser başî. Ser serê min gelekî baş im. Fermo. Ez dest xweşiyê li te û bernamecê te dikem. Zor zor supas bo te. Rastî ev e çend e min hêviya quwetekê hosta ku em jî kulû di xwe û darê jî. Zor can e. Fermo. Xwedê heke mirov behs lê biket û gîro bûna mûçey Yanî ziyaneke gelek geleka mezin a gihandiye me. Belê. Yanî me hey me deynê hey me qistê hey cara gotî biçîkên her êkî car çavê xwe lê lê vê gavê sê çarê salan hey dixwazin vê cara hem niya jî ser mûçey. Belê. Dê çawa biçîkekê qani'e key, zarokekê dê qani'e key ew çi dizanît mûçe heye nîne dê çawa qani'e key ku min pare nînin. Dê were helekê beyê. Xwedê vê cematê çi ken? Cara gotî bi çîkê no kes yê tiştê got vêt hebît nebît tu bivînî. Wisa ye. Bi çîk çi jê nizanîtin cara gotî. Bi çîk e û wî jî pêtiviyên xwe divên. Rebbil Alemîn. Ev hindeke Rabbul Alemîn rizqê me tê bixêr ev Remezan hat. Belê erê walla wisa ye. Gotî mesrefê Remezanê ji hemî mehcbûrî yanî pitir e. Bêt mirov bêt nebêt bêt bike de. Wê ye. Taybet em bêjîn ferqiya werza hey tabîî te destê xwe dane ser tiştekî gelekî giring hatina Remezanê heyva Remezana pîroz em bêjîn mesref pitir lê têtin erê di vê heyvê jî de em bêjîn belko hindek jî bi xwe hemî sala de tiştekî wisa çêdibî dibêjin Remezan ew tişt giran bîtin. Ka dê ev sale çawa bîtin? Tu çi lê çaverê dikey? Tu bêjî dê girantir bît, dê dilpêvebûnek hebît, mûçe nînin? Bawer ke ez xwe bêjim dikandar yanî bi xwe terîfeka gelek geleka xweş dibînim. Belê. Xweza dem dibe Remezan ew cejn hat û biçîkî cilik divên û bi xwe fetreka geleka xweş dibînim ser Patka alemê binivîsin. Zor zor spas bo te deyka Amînayê bi Xwedê. Girifte nemînî dora gotî vê gavê mesulê me hebîtin nebîtin wî hiş feqîrî nîne. Belê wisa ye. Em kiriya xwe hişkî ve bînîn cara got heqê karebê ye avê ye. Ev hemî bargiranî ne ser milê hawlatiya tebîî wisa ye. Cara got vê terazî divêt rêveberî jî harîkar bin gel hawlatiya. Belê wisa ye. Jiyana rojane. Biçekê harîkariyê tê de bike. Belê. Kes bacara gudî feqîrê xwe lî ser e, kesê hay jê nîne. We hêviya Xwedê, Xwedê sehel ket, Xwedê gul dengê te bîtin, çareseriyek bo vê kêşê hebîtin. Rehma xwe gel me hemî bisilmanan bigetin. Îşallah amîn zor zor supas bo te deyka Amînayê kak Casim êvar baş. Êvar baş tê bira çawanî baş î? Ser serê min gelek baş im tu baş î? Bi rastî ve nisbet mûçe emin wekû muwezefêk zor zor peşîman im li wê ke xwendîme û çûme medrese û xwendin im tewaw kirdiye. Xwedê Bi mixabin. rastî xwendin îmroke şermezarî ye. Bi rastî îmroke muwezef şermezarî ye. Her li kolan, her li nav sûk, her li mal bi rastî li hemî layîk û şermezarî ye. Yanî êma dema got kevza muwezefî çawa ye, kevza mamostayî çawa ye. Bes wextê bînîman be rastî şermezar bîman. Bo nimûne kesîk da demezirêt be 500, 400, 600 hezar. Yanî têray çi dike? Têray bes bêjin eger kesik le kirê bît eger kesik. Bo nimûne bêjge le mûçe biçime ser eqarî û silfekan. Îste zor kesê xanî awa kirdiye ba be qerd, zor kesê sarê kirdige be qerd, be temay silfeye, be temay eqarî ye. Hêşta kesik awir lê neda go aya ewaney ewaney danenîsikin le perleman yan her layenekî peywendîdar ewane mûçe wernagirin. Xwedê gelek tiştekî nexweş e dema mirov bînîtin gencek em bêjîn kesekî welatê mirovî hosa dilê wî şikest bîtin hosa em bêjîn hest bi şermezariyê biket ku muwezef e yanî rastî tiştekî gelek gelekî dilnexweşker e mirovî divêt kes hebin ku bîşt walla ez serferaz im muwezef bes we diyar e em bêjîn bêhna hindek mirova jî teng bû ew wekî te kak Casim lewma ev rûke vê gileyê diketin. Zor kes heye zor kes heye îste bawer ke netanî zor car pirsyar lê dekey dêjî tu bo jin naxwazî dêjî wela zurûfim baş nîye yanî cêgey daxa eger ême welatikî wekî Sudan bîn yan her dewletikir dahatman nebî debît mişkiley ême çi bî debît li vir ser çi nebîn yanî ji bo nimûne ême bo çi parê xezinkiran manî eger bêt wekû dewletekî Emrîka lafaw beserman bêt yan darûxawêk yan her tiştêkir ew kate bi çi beser ême Yan wekî vê gavê hema ma eve jî wekî lafawê û roxanê jî mastira ye wextê xelkekî hemî nebît çi bi lafawekê çûbît yan jî em bêjîn bi hewayekê çûbît muhîm nîne ma ne wisa? Belê wela. Zor zor supas bo te kak Casim tu digel me bûy. Zor supas mixabinî ve ez dê ser sohbeta te pitir axivim lê birader bêjin ser hêla peywendiyê gelek hene. Kak Musa êvar baş. Ser çavên min ser serê min. Şavanê bira tu baş î? Walla ez gelek gelekî baş im. Tu yê baş î? Supasiya bernameyê te dikim. Zor zor supas. Fermû kak Casim. Musa. Belê. Em wekî pêşmergê ketî teqadê ketî ne. Belê. Ev sê heyva maaş nedane. Mixabin. Ev sê heyva maaş me nedide. Heyva sê û çar û pênc jî me nevegite. Belê. Mixabin. Tu çi bêjî bo me? Xwedê ez bêjim kî bît? Ez na. Belê. Kak Musa. Te. Belê. Belê. Kak Musa. Ez dê tiştekî bijim te got em tu çi dibêjî? Ez dê bijim pêşmerge her pêşmerge xwe yê kê bît. Muhîm tu pêşmergeyî tu yê welatê xwe diparêzî. Belê. Û kî bît jî mûçê te nedayî gileyî ye. Ez piştevaniya kesê nakem. Ez dê wisa bim ku ez çi dibînim dê we bêjim. Eyê mûçê te nedayî eve sê heyve bila ew sê heyva meselen bê mûçe biqetînît. Weye yan ne? Belê wala Xwedê eve sê Mûçê heyva te çend e meselen dibînî 500 hezar e. Kî 500 hezarê diqetînît û ser re hindê 500 hezar nebît jî. Em hemî Xwedan aile û Xwedan mesref û Xwedan jiyan jiyanê ve Xwedê em Belê. Xwedê ji vê meaşê ve ne. Em çîn Erbîlê û ev girîn jî eve eve heyva sê heyva meaşê heyva duê ve girtî. Ne sê û ne çar û hiç meaş nedayî. Here Hewlêrê jî hindekê serf ke were ve heta mûçeyê wergirî. Ê vêca vêca tu me dîlê her dijî û me daxwaziya me jî te bilind bikê bo me etekê pirsyara bikê bilind bikê. Zor spas hêviya min ew e hemiya guh li te bîtin kak Mûsa wellahî dengê me jî digel dengê te ye û her kesekî ev rûke em bêjin keftiye di vê qeyrana aborî de mixabinî ve em hemiyê tê de guman tê de nîne lê ferqiya hindek mirova jî bo hindek mirova heye kak Selîm êvar baş. Kak Selîm. Belê êvar baş. Ser serê me. Xwedê lê serwa bit. Zor zor spas bo te fermo. Başim bre ezîz. Gelek gelek başîn hema tu yê baş bî ser serê min fermo. Tiştên ku îro ji bo me û bo gelê Kurdistan yanî gelê Başûrê Kurdistan pêwîst ez bêjim îro ke merheleya ku em tê de pêwîst em ser hindek tiştên dî babetên baştir biaxivîn ez bêjim ji bo Başûrê Kurdistan yanî tehlikeyekî mezin de ye. Îro nexweşiyên herî giring gihiştine dergehê mala me hemûyan. Belê weye. Ez hêvîdar im ku ji serok û rêberên me ji hemû hizb û dezgah û sazî û rêxistinên me yên gelê Kurd hemû di vê carê li hemberî dijmin, hemberî faşîstan bibin yek, destê xwe bavêjin hevdu, em êdî li hemberî kesê li hevdu şerê ragihandinê nekin. Em îro pêwîstî tê dîtin ku em ne ser biçê baxivîn, em ne ser maliyê baxivîn, em ne ser şerê ku navkokiyên ku berê derbas bî yan cîranî de yan biratî de yan muşkileyên hizbatî. Îro pêwîst e ku em hemû li hemberî dijmin bibin yek, bibin yek quwet, yek hêz destê xwe bavêjin hevdu. Kak Selîm, heker, Kak Selîm, heker zikê êkî yê birsî bît, em bêjîn, heker êkî birsî bît, çit mala xwe de nebît û eve sê çar heyve mûçe wernegirbît, tu dê çawa wî êkî bey ku berevaniyê hema çi nebît li eyalê xwe biket? Tu nabînî eve lawaziyeka geleka mezin e? Hevalê hêja. Ez taybet ji bo şexsê xwe bêjim. Ez ne pêşmerge im. Ez ne çi sazî û rêxistinan tu derê çi biçe wergirim. Ez însanekî amil im. Hostayê kaşî me. Yan canê Silêmanî me yan canê li Hewlêr im. Yanî çi hîviyên ku ez derekê para bixsînim nîne. Lê ez amade me ku ji bo parastina Başûrê Kurdistan. Em hemî amadeyî ne. Bawer bike yanî dilê xwe de ez bêjime te em hemî amadeyî ne. Ez bawer nakim kes jî Ji Kurdistanê ez bawer nakim mala xwe pêlît yan welatê xwe pêlite destê nehezekê de û ez bawerê me ne em tenê yanî em eyal û mal û hemî tiştê xwe ve em amadeyî ne lê me divêtin em bêjîn ew xeletiyê nav me de hey çê bin pitir em digel nêzîkê yek û du bîn nehatina hindek tişta belkû lêkdîriyekê dê li me çêke. Sehkêk biraderek têlefonê dike dibêjîtin xwezî ez muazif nebam şermizarî ez muazif bim yanî boçî dê ev ev Em bêjîn bêumêdiye nav me de bît. Eger çiye dê eve hebît. Bila em çavê li êk û du bikeyn. Bila em destê êk û du bigirîn. Bila em li êş û azarê di êk û du pirsîn û heta dîmayê. Weya. Belê. Lê baş e. Gotinê me ev bû. Silavê xwe Zor zor sipas bû. Xwedê Teala gelê ku her tim li bin li ber hatî pelçiqandin ev carê înşallah di Rojhilata Navîn de em ê ser bikevîn em ê Îqtîdara ku Rojhilata Navînê bikeve destê gelê Kurd heger ku em li hemberî dijmin bibin yek. Înşallah. Zor zor supas bo te kak Selîm ku te peywendî digel me kirî zor supas bo te Nêrgiz xan êvar baş. Êvar baş te çanî kak baş î? Ser çavêt min zor baş im tu baş î? Baş im ser çavan. Bes kak min vê te bizan baş e ev gîrûbûna mûçey kî jê berpirs e? Belê. Em dibêjîn mes. Kî dê çike bo vî kesî ev ê xudan muazafa gele eyalê dîve û kirêdar e û nexweşê hey û ev e çend e ratib nîne. Belê. Dê bi çi jîtin? Sohbet hemî ew e. Dê bi çi jî? Kî lê berpirs e? Belê. Heta kengî dê çav dan em bêjîn çavek li vê bête zivrandin erê were. Kengî dê helek bo vê hebît, kengî dê çareseriyek bo hebîtin xelkek heyvekê dê qetînît, duha dê qetînît. Sêya dê qetînî tu wekî te gotî êkî ne saxekê di malê ve hey, zor be kirêdar in û hemiya jî pêdiviyê di rojê li ser wî em bêjîn erg e, ser wî ferz e, wacib e ku pêdiviyê di rojê bo bîn te mala xwe de çi jin e çi zalam e her êk e yanî kî li va berpirs e. Bele. Başe boş de wel me em wekî dibêjin Kurdistan viya bîte rewşenbîr bî na wila em hosa çi cara rewşenbîr nebin. Ya wel qutabî hatî neşid bixînît. Bele. Xilas ketin ku cihê teîn nîne. Teîn ve ratib nîne. Bele. Bo ma çi lê hat? Bo kanê ne parlamentarê me ez ê li berî dengdanê mal mal çûn û dengê xwe bidene me û dê bo we hemî tiştî ken ka kî ve berze bo. Bo ji kes hewara xelkê xwe nayêtin gelek mirî ji birsa de xaniyê ser de de bi xwedî em ê pindeka hesiyên sê çar nesaxekê di malê de hêviya ratibê 150 hezar e ew jî nîne dê çi jî ba ka ev goza çî di ka parê wê bo ke ba ke ne bo min bît ne bo te bît ne bo malofî bît ka çi lê tê. Wallahi em jî pisyar kin ka çi lê tê. Bo kê ye? Bûçî di bine sebebê nexweşiyê heta em kurd xwe yê dilê me ji me reş bûy. Belê wekî vê gavê ku kak Selîmî gotî. Em kurd bîn. Belê. Ku kak Selîmî gotî vêt em ê girtî bîn. Yê dibêjin ev e dewlet e û xudan gaz e û ka ev e du sala e kem pê dihesîn hema pilyara gaza çî bes çi nayê te şînê bo şeibî bo geleka tê te şînê bes bo şeibî ne. Em ez xwe xudan kirêdar im. Belê. Ez kirêdar im xanî ve. Belê. Başe moçe nîne û ev jînê min sîkê jî şûl ketin. Belê. Moçe nîne başe heke moçe nebî tev dê çawa li sîkê şûlê xwe ket parekê hîn te mal îcara xanî jî det îcara dikanê jî det û ya jiyana me jî bidet. Wala em bêjîn mirov Mîn te em bêjin rawestiyayî seyr, muheyer, erê çi bikem, çi nekem, kî ve bêm, kî ve biçim. Ev e nabîte eger ku kêşa jî di nav malê bi xwe de dirist ketin. Mirov derûnî dê bê zewq bît, xêzana mirovî û heta dîmayê mirovî zewqê jiyanê namînî. Tu nabînî ev e dibîte egerekê wê çendê jî? Belê wala bira bes man bes bira min hizir bikem belko vê gavê bo me bi qet yê bes xwedê gelek mala Xirabtir. Hejarê tê de xaniyê bi serî de tê te xwe bi xwedê bo zivistanê barana tê de tê tavînê heta va tê ra tê û îcar û elhemdulîllah jî xudanê di va xaniya jî niza heçko dil nîne parey jî naaxivin pareqê pênc wereqa ye sê wereqa ye ebed kesek jî nabije ve feqîreke ji xwe lî seriya xwe dê te di îcarê ve eke ma heyvê pênc şeş wereqe hebin Lama di salekê de bi xwe xaniyekî ava ket û naşe tîcara ve. Zor cana zor zor sipas bo te Nêrgiz xan peyvên te gelek ciwan bûn. Kak Rizgar êvar baş. Êvarî baş keke birêz tu çawan î tu baş î? Gelek gelekî baş im tu baş bî ez baştir im. Fermo. Belê. Bi rastî keke bilbileke em fehmînê nehatina mûçey bi rastî kartêkirineka ser jiyana her toke kesekê kiriye. Belê. Eger em fehm bikeyne bazarî Bi rastî valatiyeke mezin an ku sizbûneke mezin xwe vedîtiye û ser hindê rojî ev tiştê bazarî de hey bi rastî yanî hey giran e yanî erzan nebûye nehatiye xwarê yanî mûçê xelkê nehatine diviya bû ev ev tiştê yanî em bêjin bazarî de hey diviya sizbûn yanî yanî wekî berê nebûye û eger em fehkîne yanî ev parêzgehê Îraqê Yani ev şerê xwe nûke têde kirin eger ew jî bê ena seda ez bawer im yani dê bazar gelek yani dê dê giro dê dê bere gironî be çike tu gotî. Mixabin yani wextê mirov kebîte qonaxê tu sedeviya bît mirovî dil pê ve bûnek hebîtin tu jî wena bijî lê pitir bi xwe em bi delî ve dibînî. Bes wasa kekê bilbil bro tu wasa. Yani ev e çi radgehînîtin nevrîtin em bêjîn lijnê dîvçûnê hebin bo wê yekê ev keyse nehête dîtin dil pê ve bûnek hebîtin her xelkê me ye Boçî ez dê yanî ne kesê biyo heta yê biyanî jî bîtin ya bes pa taybet eger êkê min bît dê boçî ez welê kem ku eve zerarmend bîtin iş layê min ve di rêka min de yê zerarê bîn bo bo nefere evrûke lijne bêne danan evrûke dîvçûna va kesa û va layena bête kirin. Rast e kekê bi rast rast e. Kekê bi bileke em sehkî ne layanekê dî ve jî. Belê. Evrûke tenê nehatina mûçeyê kortêkirin li ser toke kesî neket. Belê. Belku eger evrûke çend em çendîn genc in dibêjin Kurdistanê de jîn me yani şûn nîn em bêzor bûne şorehan. Yani hikûmet pêwîst e hikûmet ne ne îla hikûmet mûçeyekê bo min dabîn bike. Bila ev hikûmete telîbe telîbo karê bo min peyda bike. Belê heke hat û telîba karê bo min peyda kir li gor ez ê çim jiyana xwe bi rastî yani dişim jiyaneka xweş û bextewer Yani eyalê xwe mala xwe pê xwe bike. Yani lê mixabin ev rûke ev şerê Kurdistanê de nîne. Zor zor spas bû te kak Rizgar. Deyka Reyanî. Belê. Fermo Deyka Reyanî elo êvara te baş. Êvar baş çanî bira. Ser serê min, ser çavê min. Sebaret pisyara bersiva Nêrgiz Xame. Belê. Ew rast bêjîtin yanî Xuda netkiriya ti cara heku dibêjin çi di mala Xuda nîne. Belê. Û xasan pêşmerge ne. Û pêşmerge jî tu yê dibînî meselen sê heyva carekê wesa nîne? Weye. Sê heyva careke. Hema ez dê ji xwe bêjim. Belê. Kurê min Fetheyê te. Belê. Û ez kirêdar im û ratib jî ez nevê te. Belê. Û ez kiriyê jî du wereqa dem. Belê. Yanî dê çawa îdara xwe bikem? Ev tam heyve ratib jî wisa ne. Belê. Yanî ka kî berpirs e? Kî bi siyara me diketin? Kî kiriya kêm diketin? Meselen xwe heta erzaqê me, erzaqê me dê birin çêtin şekir nahêt, şekir dihêt zeyt nahêt. Yanî alem geleka xwe ve maye heyrî. Nizadî alem çi ketin. Mixabin. Vica ez nizanim ku ka tu çi dibêjî. Xwedê ez bêjim. Pişka Nêrgiz im vica ez nizanim. Ez bi xwe jî digelim sadiş sadê yanî nebûna mûçeyî kar tê kir nekir jiyana xiraxa kiriye eve te bi xwe amaje pê kir xwişka Nêrgiz gotî hindeka nesaxêt mala de heye eve tu êkiş wana bû ka kerim bêjî nîne kirêdarî nesaxêt malê ve heyîn hîviya mûçeyekê ew mûçe jî du sê hîva carekê dihêt erê ez demek kirê erê ez nesaxêt xwe sarif kem Erê ez xwarin û vexwarinekî bînime mal, erê ez seredanekê, erê ez pêtiviyeka malê heta kengî? Belê. Ba heva Remezan hat yanî serî îştî me de. Em çi dikin yanî? Hatina Remezanê jî em bêjîn ku nîmetek bîtin ser me de bêtin em pîçpîçeyê lê tirsîn. Heva hevalê wî hemî xudan ratibin. Belê. Û me'l ilm jî yanî herî ku fetheka hey. Belê. Destiya wî sê ne. Û ez çi erdê ez timê dibêjîtim nameşîtin, boçî nameşît babî xudan ratibe. An dibêtim babî emrê wî 60 sal bîtin heta em bi wî bimeşînî. Yanî kene ratibekê bû çêke. Û her heyv hemî şevan bê seyar heyne. Hemî şevan telefona cîrana dikin ka werin dê kurê me beyne xestê. Oksijînê an dê danîne ser devî an dê tevxîrê bikîtin. Xwedê xêra we jî mezin ke. Û destxweşiyê li we dikim bo bernameyê Zor zor spas bo te zor zor spas bo te dayika Reyanî. Kak Ebdullah digel me. Êvar baş. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Fermo. Destxweşî li bername te dikim. Zor spas eger piçek dengê xwe bilind key. Belê. Belê. Selam aleykum. Alo. Kak Abdullah nema digel me. Şîlan Xan êvar baş. Şîlan Xan êvar baş. Êvar baş te ser çava êvara te jî baş te jî. Zor zor spas bo te. Fermo Şîlan Xan. Ez dermestî destxweşiyeke taybet bo te û vî babetî bi rastî gelek û gelekî cê xwe de ye. Zor spas bo te. Xizmeta we dayîne. Eger em bêne ser vî babetî bazin bi rastî tu nûke Ayşe piraniya xelkê nebûye nebûna mûçeyê. Bi rastî nebûna mûçeyê jî jiyana min ya pê û nêve girêdaye. Eger her du sê heyva carekê mûçe hat tu nizanî vî wertî gelek tiştî mal ştekê min. Ma tu çi ez min ver bû heyvê jen bû tenek. Û dêdî gelek mala kêm endamê tê ber mala jê dû kêm endamekî tê ber ba kêm endamê jî pêşî gelek êşaya hebikên kuştin eger nebî û wek kamînayê jî amaje tê de kamînayê. Belê. Ramezanê hat ev cejn hat mal zarok diçikin zarokên hejara zarokên hejara ewan jî pêşî xwe dibin cilekî tên cejnê jî gelek pêşî bin heyva Ramezan jî kêmaşaneyê jî telê û bi rastî jî nebûna mûçe dilûtekê ya wê ayete piraniya xelkê. Zor zor spas. Hêviya me ew e bi zîtirîn wext ev arî şerab bîtin, em li bin vê qeyrana aborî bi derkevîn û ev hinde zehmeta xelkî birî hemî bo bibîte dilxweşî. Em bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê em careka dî bernameyekê danîn ha wisa yanî hêviya min ew e bi dirustî ez ji dilê xwe bibêjim ku em bêjîn dest xweş mûçe hatin û ev Heyvêt ku hinde xelkî eziyet birîn hemî bûne keyf û hemî qerebû awa heyva hate kirin û xelkekê bi keyf bîtin hemî wekî hewe têlefonê bo me bikin û em bijîn em hemî memnûnêt êk û du bîn ne ên kesê dî em hemî memnûnên êk û du bîn ku me em bijîn ev qeyrane xilas kir û me tewîza va roja jî kir. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş, demê te baş bit. Ser serê min, ser çavê min kak Mihemed. Daxwaza serkeftinê bo te û bernameyê te dixwazim. Zor zor supas bo te. Bira mesela van moça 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 serê me de. Erê bi Xwedê. Em evê bê moça çi bikin? Evê bê ratib bê şol çi bikin? Tu zanî mişkîle çi ye kak Mihemed? Heger moçe hat ba bawer bike bê ratib jî dê dê bîte moçe yan ne wisa ye? Meselen tu yê bê moçeyî mane bes heger moçê min û yê dî û yê dî û yê dî hat tu bi xwe jî dê bi moçe kevî yanî ev e tişteke em bijîn otmatîkî ye dizivirîtin hemî şol dikin heger êk lawaz bû tu dê bînî yê dî bida yê dî bida yê dî bida heta digehî te dîmayê lê heger hebû ez bawerê me hemî heger xêr hate welatî dê gehî te hemiya yan ne wisa ye? Belê we ye. Îca payekekî te bê moçe çi bikin? Em ê bê moçe nizam çi bikin. Ev ê moçe tê mayne mehtel. Ev ê bê moçe. Ama Xwedê harîkarê me bikin. Daxwaza serkeftinê bo te bikin. Zor zor spas bo te kak Mihemed. Xwedê rizqê her kesekî bide. İnşallah amîn. Moçe bê moçe. İnşallah amîn inşallah. Zor zor spas bo te kak Mihemed. Gelek tiştekî dilxweşker e. Em bijîn hemî kes pişikdar bin kak Mihemed êk ji wan kesayê bê moçe baş e ew çi biketin. Belê. Êvar baş kak Cemal. Êvar baştir û xweştir silav û rêz bo teva kadir û karmendên Badînan. Zor zor spas bo te kak Cemal. Zor spas. Bi navê xwe û bi navê hemî hezêkerên êvara Badînan û dîsan bi navê hemî ewan kesên ku ev ev rê kem çaverê moçeyî ne bi rastî heqîqet goman tu dinê em hemî ne alize wê çavdê ne ku moçe nehatiye belê em hêvî dikin Ji vê hikûmetê eva mûçeyê texîr dike bila bişêtin alîkariya xelkê xwe de mûçe bike. Ji wê kişwana evroke min siyarekî ne pirs û dîsan hikûmeta herêmê gelek tiştê baş kirin. Rabûn ew silsel eqarî dane me. Ger silsel eqarî dan sala ewilî de sê çar heve dî ser ve çil dêdîne bêştên 70 80 hezar çûne sevî parey. Erê baş e eger hikûmetê Maaşê min dabaya min evrike bajgiranî bo min ne çêdikir. Gelek kesa xweziyê têne. Xweziya me ew bi xweziyê hikûmetê ev pare nekiribaya. Ku em bêjin yanî ku silfa eqarî dame yan silfa zewac çimkî hikûmet her fayde ye û her şebê xwe dî ser dî. Li vêrê mûçe gelek ji wan biraderê ten ku xwedan kirê ne. Mûçe xwedanê xanî kiriya xwe divêtin. Xwedanê şerîkê dê tiştekî li înî Heqê xwe divêtin. Xwedê ez çûme de biraderekî gote min 84,500 in yê şerîka hayê rê ku min xist bi xwestê hîne bi 12 heyva. Gotî evê heyvê jî çûne ev heyva siyê bîşte min got ez xwe biçilêkin. Hêvî din ji hikûmeta herêmê bişêtin yanî vê qerebûya xelkî çê biket. Ev rûke dest serkê ku em bînî zorbeya pêşmerge li ser sinoran e. Eger tu vê serke Facebookê de bînî ka rewşa pêşmerge çi ye? Erê baş e, pêşmerge bila mirtah nebî, bila wî maaşê bidene eyalî de eyalî bi xwe mirtah bî. Daxwaz ji layenên berpirs û dîsa bi rêya şaşa Badînan hêvî dikin ji hikûmeta herêmê, cihên peywendîdar biçin hemî mangê du roj pênc roj ser ve biçin mişkîle nîne. Arîşe ev ve ye demê du heyv çûn xwedanê qistî, xwedanê îcarê, çaverê xwedanê. Vê moçeyê ne. Li vêrê silav û rêzên Cemal Hêlî ji bo teva kadir û karmend û hezêkerên Badînan ser demekê xweş. Zor zor spas bo te kak Cemal bo çûnên gelekên ciwan bûn. Kak Harûn êvar baş. Kak Harûn. Ser serê min gelekî baş im fermo. Silav û rêz bo te hele dixwazim serkeftinê bo te bernameyê te bikim. Zor zor spas bo te fermo kak Harûn. Qur'anê nizanim, nizam bi çi bêjim. Yanî miflisî ye û bê rotib e û îcar e û kirê ye û heqê koret bê heqê mewlidê ye em çi bikin çi nekin. Belê. Wellahî em jî nizanîn çi bikeyn. Kî kê efû ket. Kî li kê borî. Kî Belê. A yanî kî bêjte kê neîne vê heyvê. Kî bêjte kê wela hema ez li te borîm. Çi bikeyn? Xwedê nayê nizanim ama andî bînî fehnî de dengê dergeh hot hera dergeh vege kî heqê gore don heqê mewlîdê hon heqê hovê ye heqê kirêdorî ye nizanim çi ye miflisî ye. Yanî li mêvana jî nevekin kak Harûn dergehî êdî. Yanî derçên yo eke mêvana jî vê çirî dergehî jî nevekin. Zor zor spas bi te kak Harûn. Em ama kê dibînî yê behsê hatiba ketim wê key kerî dê hû key nav dê bo xelkê xwe key nav ka çi diviya jî nîne. Tendî tendî da eşatina zan siyet. Û malbatên me ji ber evê xwe re dê rabin. Em feqîr Kurdistanê dê bimînin. Mamoste zor zor spas bo te hêviya min ew e ev kêşe çareser bin wekî min gotî em bernameyekî dî bidanîn em dest xweşiyê li êk û du bikeyin û keyfa me gelek gelek hat bîtin çunku em bêjîn her emîn we dikeyin ku jiyana me xweş bîtin kesekî dî nahêtin harîkariya me biketin mirovî zêdetir. Kak Ebdila êvar baş. Elo êvar baş. Ser serê min. Belê silayet min bo te û bo hemî karmendê kanalê Badinasa tu. Zor zor spas bo te kak Ebdila fermo tu dîmahîk peywendî. Belê helbet tewerê te babetê te destxweşiyê li te dikim babetekî gelekî cihê xwe de. Zor zor spas. Helbet gêrîbûna mûçe û kartêkirina li ser bazarê. Bi heker bêjin mûçe nehên te bo ma dest û heyva sê heyva çar heyva re bêguman dê qeyraneke aborî nava bazarê çêketin. Belê wisa. Lê em wek miletê Kurd enî mixabin çavê me li hindê eger bêjin qeyraneke aborî çêbîtin ew jî nî dê tiştê xwe giran kin. Yanî heker em bînin em hemî harîkar bin gelek. Û bînin feqîr e, têtin hejar in. Hindek got malê xwe de hêviya meaşê 150 û duhê mehelêke nexweşê tey. Ku em hemî vêrê de em hemî ne bes li ser aliyê hikûmetê belkû ser aliyê evê xewan xwedan sermayekê mezin bişin hevkar bin gel van e. Zor can e. Divê evê vê qeyrana rizgar bikin ta ku bige Geta bît ew roj ku bişêtin vê qeyrana xilas bibîtin çunke ev ne erkekî niştiman ber gava erkekî ayînîye jî heta ayînî jî bijîtin hejarî êkî ji kêşet komelayetîye divê giştî harîkar bin gelek heta bişên vey li vê alî jî xilas bikin. Vica hêvîdar in ku layenên peywendîdar xwedan kompaniyet mezin ku dema ku bîte qeyraneke aborî hemî bi êk dest û bi êk helwîst harîkariya feqîrê bikin û Da ku ev feqîreyê jî girîngiyê bi xwe bidetin çunke ev bîte haletekî hindî ke ev lewane tenê berde ber xwe kuştinê jî yanî heta bigete vê derecê. Çunke wekî me got yanî derûnê wî dê têk çîtin çi biket rojek û du nînin yanî wextê bûne çar pênc heyv û wê vetir çi biket. Bêguman yanî ev ev diyar te me gelek cara dîtiye yanî ke heta jiyana xwe dimakîna ser vê çendê jî jiyana xwe bêzar bûye. Vêca mixabin yanî mixabin min dit ez amaje bi xalekê jî didem. Ez vêga di hindek nas û malê di xwe de deh mûçeyê tey bi rêka ku wasiteyê kariyê. Vêca hêvîdar im ku em miletê Kurd em ji em ji wan milet de bîn ku em xweşî û nexweşî de pişikdar bîn gelek. Zor zor spas bo te kak Ebdila. Me dît em bêjîn berî nûke bajêrek ji bajêrên Herêma Kurdistanê xwedan sermayekî mezin ku mûçe gîro bû Rabû çend kesek bûn ku hejmareka parên mezin danane di benqa de bo yekê mûçên hawilatiyan bête dan lê hêviya me ew e ku ev e bibîte em bêjîn çavlêkirinek bo hemî kesên xwedan sermayen mezin bo yekê hemî xelk rizgar bin û heker çi nebîtin heyvekê jî em bêjîn destê vî xelkî bête kirin û heta heyva dijî Xwedê Kerîm aha belku çê bîtin û pitir em bêjîn em jî çaverê bîn û destê me gelêk bîtin. Belê bînin hêja û xweştivî. Wergirtina peywendiyê tewe hîn hemî zêde be rêz û xweş divîne. Hewe hemiya mifa gehande me û me mifa gehande êk û du hemiya bi giştî hîviya min ewe xeleka evrûke gîrobûna mûça û kartêkirina wê li ser jiyana mirovî û ser bazarî û bi giştî em bijîn hemî layenên jiyanê. Hîviya min ewe xeleka evrûke bibîte cihê dilxweşkirina hewe hemiya bibîte cihê wê çendê ku her êkê ji me her çi nebîtin. Dilê xwe em bijîn hindek peyflêyîna bine derê û hindek kesa jî hayş me hebîtin ku bizanin xelkek fiilen yê keftiyê di van nexweşiya de bo yekê çareserî bi zîtirîn wext hebîtin. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin, hemî êvarêt we baş.